Ê heyvanê heye. 6000 dolim niha destê esasekî da yekî wekî Mezopotamyê 15 16 hezar dolim arazî hene ji Tutmanê. Divî ji Tutmanê da hezar insan bijî. Meslekê we hûn mesela pez xwedî tîna pez. Çavê xwedî. Ama 20 sal ber şivan dikmez. Di zor e. Rahat nîne, xweş nîne. Zor e, şevîna wî heye, alinca wî heye, erd tune. Ê min hinek saz zêde nexandiye. Zimanê wan xweş e. Hîn dibe, meriv meselekê merifa çi be mere ew e. Bu sanayi bir haber çıkarıyor. Ez xelqê Bitlis Tatvan xelqê gundê Kizvakê me. Wextê koçeriyê ez tê me li vir ser heyvanê dixwe destekê. Ji birayê xwe re bêjim ez têm li vir ser heyvanê dixwe. Du me sê mehan eva heyvanê xwe li vir diçêrînim. Em zav eziyet dixwin. Gundê me da gundê me da 5000 kerî pez heyî. 5000 kerî pez heyî ava ava xwarinê heyvanê re tune. 15 16 hezar dolim araziyê mer'a heyvanê heye. Av av tune. Dernakeve çolê. Nahêlin heyvanê me derkevin çolê. Her terefê me girtiye. Ji birayê xwe re bêjin heke biheşne ev heyvanê hanê me bira çolê em rehet ji xwe re biçûna bihatina kara kara vî heyvanê hanê hey. Îro kîloa kîloa penîrê 20 milyon 15 milyon. Du heb heyvanê xwe tu bifroşî 2 milyar e. Ama nahêlin em bifroşin. Nahêlin em bikin. Av tune. 15 16 hezar dolim welatekî wekî li vir Mezopotamyê da 15 hezar 16 hezar dolim arazî hebe av tê de tune be. Mero nekare heyvanê xwe biçêrîne. Tê êdî heta li kû biçe. Ma anê êdî xilas nabe. Daxwaziya me ew e ji vî heyvanê re çarekî, avekî. Ev heyvanê anê derkeve çolê ji xwe re bizvire biçêre nemîne birçî. Gunê vî heyvanê nemîne stûyê me de. Îro gundekî 6000 7000 dolim araz 6000 7000 heyvanê wî hebe nekare derkeve çolê. Ava wî tuninin. Îro ev heyvanê hanê gunê wî hemî dimîne stûyê me de. Ew ê dizane, ew ê dikare nake gunê wî dimîne stûyê wî de. Em bikarin rehet rehet xweyî bikin. Ava me hebe, emeka xwe dertîne. Îro du heb heyvan, du miyê xwe bifroşî 2 milyar pere ye. Cûta berxê biye milyarek. Ama em nikarin xweyî bikin. Destê me jî naçe em bifroşin. Em ji xwe re pê ve perîşan bîne sekinîne. Vallahi.